Silav ji bo we bînerên me. Vê hefteyê jî bernama Tûrkê Pirsa em dîsa li pêşberî we ne. Wekî her car em ê li nava bajarê Girkêlegê bigerin. Vê hefteyê pirs û diyariyê koma amade kiriye em ê bi hev re bi xelkê Girkêlegê parve bikin. Kam bi hev re bernama xwe bişopînin. Merhaba ji te. Ya hele wisa ser çavan xêr selamet. Wey sabe spas. Tu çawa yî tu baş î rewşa te? Elhamdülillah hîn baş wan baş in. Wellahî em jî baş in îdareyê. İnşallah miletê me tev de baş be. İnşallah. Em dikarin te nas bikin navê te bi xêr tu çi karî dikî? Hisên Osman ez karmendê meheta Swêdiya kerebê me. Ya kerebê dê el wir dewam dikim û sekena min jî Rumeylan li vê dirê ye. Belê baş e. Yani tu ji aliyê Rumeylan e ne? Ji xwe em niha jî li Girgêlegê ne. Ê kehreba. Erê Girgêlekê û Rumeylan yek e lê. Çi ferqî di nav wan de heye yani her kes dibêje. Xelkê Rumeylan hemî muwezzif in, hemî karmend in. Karmendê va mehetatan ne, yê kehrebê ne, yê petrolê ne û Girgêlekê welatî ne yanî. Ev e ferq. Ama milet sûka Girkêlegê heye, miletê wê Rimêlan jî hene ama ne wek. Rimêlan jî, Rimêlan jî heye bes bêhtir Girgêlekê hereka wê, aboriya wê zêdetir e ji Rimêlan. Belê belê. Belê tu ji ku derê jî bi ser çavê me, ji xwe em jî ji qenata Rojava ne. Ya lewsa ser çava jî hatin. Bernama me Tûrkê pirsayê. Ev tûrik min re ye, min pirsê xwe xistinê. Aa gelekî xweşik e. Ez bidim te pêşberî te ya. Wey sax be. Wey sax be. be. Ji xwe me pirs xistinê û me diyarî jî xistinê. Yanî êgo bersiva pirsê me rast dide em diyariyekê din wan. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Sax be keremdar e. Eger te rast vegerand ez ê diyariyekê bidim. De baş. De baş. Kerem ez hazirim be. İnşallah. Em ê niha pirsa te derxin. İnşallah me sivik bê xweş bê. İnşallah. İnşallah. Em binerin. Roja zimanê dayikê di kîjan mehê de bû? Pazdeh Sibatê, nozdeh Sibatê, 21ê Sibatê, 25ê Sibatê. Gerek e nozdeh Sibatê be. Dibêje nozdeh. Gerek. Tu naguhere. Na. Dedî ji xwe roja zimanê dayikê her kes pîroz kir berî demekê jî. Belê, belê, belê. Ez dibêjim gerek e nozdeh Sibatê be. Wellahî. Zehmet e ne ew e. Yala Em spasiya te dikin ser zehmeta te. Tu dixwazê dawiyê dijî me re tiştek bêjî? Wela dawiyê inşallah serkeftin ji we bernamecê we re be û her demî hûn pêş pêş bikevin inşallah. Sabê gelek spas te. Xêr selamet. Xwedê we re. Merheba ji te. Ehle û sehle ser çawa. Tu çawa yî rewşa te? Xwedê elhemdullah rewşa min elhemdullah îdare ye. İnşallah hûn her tim baş bimînin. Ya dê em dikarin te nas bikin navê te tu ji kîjan bajarî? Ez Leyla Mistefa ez ji Girkêlegê me. Belê ser çavê me. Te hatiyî vê dera karek te heye yan jî? Xwedê ez têm şînî dikirim. Wala baş e her bijî. Quwet be ji te re yadê dest pê kir. Sax bê Rebî rehmendê bavê te. Yadê ji xwe em jî ji qenata Rojava ne. Bernama me sax be spas. Bernama me Turkê pirsayê. Ev tûrik min re ye za te dîtî te nedîtî? Wallah min carna dîtiye. Ya dê ez ser tûrik dibêjim. Tûrik we ti carî ti giya ser te dî demê berê bi kar tanî. Ev tûrik digo me xiradê xwe dixistê tiştêk yanî ev tûrik pir kevn e. Ti nas dikin? A a tûrikê berê ye rast. Berê digotin xirad dixistênê. Dikirine tê de bi xwe dê min bi xwe nedîte wilo tûrikê berê hebû digotin xirad dikine tê de û tişt xir. Yani pîka te û van derana ji te digotin ev ev mesela. Ê bi xwedê Ama tu negiya ser. Na bi xwedê min nedît. Belê. Ya dê niha ez bi kar tînim. Pirsê min tê de ne û hediyê min jî tê de ne diyarî yanî. Yanî ew pirsana ez bi xel miletê Rojava parve dikim. Ê got bersiva min rast dide ez diyariyekê didim wan. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Eger te rast vegeran Ez ê diyariyekê bidim. İnşallah. Û ji xwe ki te rast venegeran demê gelkî kêf xweş bim sehbeta te. İnşallah. Çê dibe ya dê? Çê dibe. Belê. Niha me pirsa te derxin. Pirsa me jî ev e, roja zimanê dayikê di kîjan mehê de bû? Pazdeh Sibatê, nozdeh Sibatê, 21ê Sibatê, 25ê Sibatê. 21ê Sibatê. 21ê Sibatê. Te dî berî demekê jî bûne me ewqa çalakî çêkirin, derketin. Ji xwe em roja zimanê dayikê jî pîroz dikin. Me me berê jî pîroz kir li miletê Kurdan. Tu çi dibêjî ji bo yê? Walla zimanê me yê Kurdî ye û ez pîroz dikim û û me em çi bikin? Em bajarê xwe de ne û bînê çikê Tirka têne ser me û hê em tê de ne û zimanê me em ziman em ê tê de bimînin yan em ê mînin yan em ê mirin û û mezir bi zimanê xwe jî dev zimanê xwe naberdin na wallah em dev zimanê me zimanê me yê Kurdî zimanê me ye û em dev jê naberdin. Erê wallah. Yanî te got 21 Sibatê. Sibatê. Tu naguherê. İnşallah. İnşallah ew be. Belê wala yadê her bijî ji te re. Bes siba te rast bû. Em gelekî spasiya te dikin. Ev jî diyariya me ji bo te yadê. Sax be. Em bi hêvî dikin bi dilê te be. Tu bixwazî tiştek dawî bikî? Wallah misaxiya we dibe Xwedê Teala me tev de bistirêne ji qeda û bela û va dijmina ser me rake û İnşallah yadê. û mesaxiya we dibe Rabbi. Sax be yadê. Spas Sax dikim. Te her evet hebî. o gurbet. Merhaba ji te. Ya rew sehla. Tu çawa yî? Baş im ça? Ez jî baş im spas. Em dikarin te nas bikin navê te bixêr? Lîla. Oy serçava. Merhaba ji te. Ehla wesehla serçava. Tu çawa yî rewşa te? Em baş im hemdullah. Em dikarin te jî nas bikin navê te? Sîdra. Oy serçava. Tu ji xelkê bajar in? Ah. Merhaba ji te. Ehla wesehla. Tu çawa yî? Sax be Rebî baş. Navê te bixêr? Rosî. Oy serçava. Hûn ji xelkê bajar in? Girkêlekê. Ne Rimêlan. No. Na baş e. Hûn ji ku de tên? Hûn çûbûn xwendinê? Hûn çû? Ona çine dewrata. Ne baş e. Quwet bi ji were dest pê ke. Niha em jî ji qenata Rojava ne. Bernama me Tûrkê pirsayê. Ev tûrik bi min re yê, min pirs xistinê, min diyariyê xwe jî xistinê. Ez ê pirsekê ji we bikim. Eger a rast we vegeran ez ê diyariyekê bidim we. Hûn ê hazir bin? Bila. Hûn ê hazir bin? Bila. Te jî hazir bin? İnşallah. Niha me pirsa we derxin. Pirsa me jî ev e, li Zanîngeha Rojava bi çend zimanan perwerde tê dîtin? Zimanek, du ziman, sê ziman yan jî çar ziman? Du ziman. Du ziman. Tu dibêje du ziman. Tu çi dibêje? Sê ziman. Sê ziman? Tu naguherê? Na. Ya ino di Rojava sada. Di Rojava li Zanîngeha Rojava, Camia Rojava we Kurdî xwendiye ne? We xwendiye. Tamam. Li Zanîngeha Rojava bi çend zimanan perwerde tê dîtin? Zimanek yanî zimanek tenê yan du ziman ya sê ziman yan jî çar ziman? Ê zimanekê. Zimanek. Tu dibêje zimanek. Te jî got du ya sê? Min got sê. Sê ziman. Ere. Te naguhere ne? Ere. Û te? Min got du. Te got du. Em bêjin hûn lêviyên ne? Wellahî ya rast ya wê bû. Her bijî ji te re sê ziman bû. E sê ziman bû. Hûn çûne zanîngeha Rojava yan na tu carî hûn neçûne? Na wala tu carî neçûne. Ama li vê dera hûn Kurdî dixwînin? A. Baş e. Te jî xwendiyê ne Kurdî, zimanê Kurdî? Û te? A ez jî dixwînim. Hûn tu carî dervî bajarê xwe derketine, hûn çûne bajarê din ên yanî yan? Na. Hûn derneketine? Na. Dervî hûn neçûne aliyê Qamişlo a? Belê. Hûn çûne? Ew jî bajar in ma, ne? Tu jî çûye derketî? Erê çûme Qamişlo a xweş. Belê baş e. Hûn çûne zanîngeha Rojava te dîtî? A em dîtiya. Belê baş e. Ji xwe te got sê ziman e. Ji xwe zanîngeha Rojava di tîrmeha 2016 de bû. Hat avakirin. Sê ziman bikar tîne, erebiyê, kurdiyê, îngilîziyê. Ji bo agahiyê we jî cê hebe. Em gelekî spasiya we dikin ser sohbeta we. Ev jî diyariya me ji bo te. Em pîroz dikin. Tu bixwazî dawiyê tiştek bêjin? Xwedê yanî zimanê me yê kurdî xweş e û em gelekî hicê dikin û em diçin medresê xwe û em pê ve em teelqin û yanî rojava xweş e û serkeftinê daîmen em jê dixwazin. Sax bê, sax bê gelek spas. Tu bixwazî dawiyê tiştek bêjin? Ez dibêjim zimanê xwe bixwînin ji hemû zimana çêtir e. Belê. Tu ev bangê dike, tu dibêjî eger em zimanê xwe bixwînin zimanê dayikê ye ne? Erê. Belê. Em gelekî spasiya we dikin ser sohbeta we. Hûn her hebin. Spas dikim. Ehla û sehla. Tu çawa yî? Baş e çawa yî? Ez jî baş im spas. Em dikarin te nas bikin? Navê min Yildiz e ez ji ji bajarê Efrînê me niha koçberî vi derê bûme li Girkêlegê ez dimînim. Belê baş e yadê. Tu li vê dera kar dikê yan jî tu cihekî dî? Bi xwedê em karê aboriyê jin dikin. Em dixwazin aboriyê jin pêşkefê hemû jin cihê xwe di aborî de bigirin ji bo eno aborîk jin hebê ser xwe bisekine. Her bijî ji te re yadê. Quwet bi ji te re belkî tu ji karê xwe jî tê. Em jî quwetê ji te re dixwazin. Yadê qenata me Rojava ye. Bernama me jî sabe. Spas bernama me Tirkiyê pirsa ye. Em pirsa li nava milet belav dikin. Ê ku rast vedigerîn em diyariyekê didin wan. Ez ê niha pirsekê ji te jî bikim. Gelo tê amade be? Tamam. İnşallah. Em ê niha pirsa te derxin yadê. Pirsa me jî ev e. Bajarê Loristan li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur, e, Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Rojhilat e? Nizanim. Çi dibêje? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Bakur. Tu Bakur. Tu naguherî. Yanî tu dibêje li Bakurê Kurdistanê ye Loristan. Wellahî. Loristan. Mixabin. Ne Em spasiya te dikin ser sohbeta te. Ya dê tu dixwaze dawiyê de tiştek ji me re bêje bangek te hebe. Tiştî nabîn saeta we xweş û serkeftinê ji karê we re dixwazim. Spas em jî spasiya te dikin. Bele. Merhaba işte. Hela ser çava. Tu çawa yî? Wey sabin lê bay. Tu çawa yî? Sabê ez baş im. Rewşa em girêdayî rewşa hûn baş bin em baş in. Elhamdülillah baş in baş bin. İnşallah hûn her tim baş bimînin. Merhaba ji we re jî. Hûn çawa ne? Sabê spas. Belê ji xwe em ji qenata Rojava ne. Bernama me Turkê pirsayê. Em dikarin te jî nas bikin? Navê min Fendî Şahîn e. Ji gundê Sêgira Koçer hatime. Belê yanî tu xelkê vê derayê ne? Tu li vir kar dikî? Ez li vê derê kar dikim. Belê baş e. Vir xweş e yan gund? Wala cem me gund xweştir e. Milê Koçerata ye. Milê Koçerata jî pir xweş e. Yanî gorî dibêjin, dibêjin pir xweş e yanî. Belê. Û niha jî te dî cew hatî guhertin û hinekî rok wan derketiye, şînkayî çêbûye. Erê cew xweş e, cew gelek xweş e. Em ê rojekê werin ziyareta we jî. İnşallah ser çavan. İnşallah sağ be spas. Niha em ê pirsekê ji te bikin. Eger te rast vegeran zê diyariyekê bidin. Kerem kî ser çavan. Hazir be. Hazirim. İnşallah. Niha em ê pirsa te derxin. Belê. Pirsa me jî ev e. Ji van navçeyan kîjan navçeyeke li Bakurê Kurdistanê ye? Akrê yan jî Gever yan jî Amûdê yan Bûkan? Çawa? Dibêje kîjan ji van ji van navçeyan kîjan navçeyeke li Bakurê Kurdistanê ye? Navçeyeke li Bakurê Kurdistanê ye. Akrê, Gever, Amûdê, Bûkan. Bûkan. Dibêje Bûkan. Bûkan. Tu naguherî. Naguherim. Bir de bir de. Walla ka her sê dîsa diyar bike. Akrê. Akrê. E, Gever, Amûdê, Bûkan. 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 Bûkan Bûkan. Bûkan. Wallahî mixabin. Em spasiya te dikin Serçava. Te dixwaze dawiyê tiştek bêje? No tu sax bim dê bavê serçava. Me jî spasiya te dikim. Serçava. Merhaba işte. Wey ser çavê bi xêr islam. Çawa ye? Elhamdülillah sağ ol. Em dikarin te nas bikin navê te bi xêr. Navê min Yusuf Hecî Emîn e. Wey ser çava tu ji xelkê bajar. Belê jê bajarê Girkelêgê me. Tu bi xwe li bajar dimîn ne ne ji gund ma. Na na yanî em zû dilvirin. Ha belê baş e. Baş e îşallah hûn hîna zêdetir jî li welatê xwe. Sağ bê rehmil dê bavê te. Sağ bê spas. Em jî ji qenata Rojava ne. Bernama me Turkê pirsayê. Ev tûrik min rê za te dîtiyê. A tûrik ev. Her kes zane ne? A a. Berê kevin digotin bi kar tanî. Belê. Rast e. Giya ser te ne giya ser oxtê bi kar tanî? Xwedê hinekî bigihane tiştine. A a. Ji xwe ez niha bi kar tînim, min pirsê xwe xistinê û min xelat jî xistinê, diyariyê xwe jî xistinê. Ê gi rast vedigerîne ez diyariyekê didim wan. Baş e înşallah. Gotî Înşallah tê vegerî. înşallah. Înşallah. Tu li vê dera kar dike ne? Belê. Ji xwe heger te rast vegerand em ê diyariyekê bidin te. Înşallah. Û te rast venegerand em ê çikî ka em lempekê ji te bin. Ser çava. Sax be spas. Em ê niha pirsa xwe derxin. Pirsa me jî ev e. Ji van navçeyan kîjan navçeyeke li Bakurê Kurdistanê ye? Akrê, Gever, Amûdê, Bokan. Ji min Akrê ye dibêjim. Tu dibêje Akrê. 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 Tu naguherê. Dê dibêjim awa Akrê dikeve Bakur. A. Wellahî mixabin. Careke dî careke dî bes îade. Te got çima? Ne mana çar ixtiyarat. Erê çar hebin. Akrê, Akrê ha ne Akrê. Gever, Amûdê, Bokan. Akrê û deve ya dî çi bû? Gever. Gever. Û Amûdê, Bokan. Jim Gever e. Bakurê Kurdistanê ya. Bakur. Bakur. Ez ê ji destpêkê ji te re bêjim. Ji destpêkê. Ji van navçeyan kîjan navçeyeke li Bakurê Kurdistanê ye? Bakur. Bakur, Bakur aliyê Tirkiyê. Akrê, Gever, Amûdê, Bûkan. Bûkan in xwe. Bûkan. Lema diguhere. Na li xwe bes. Ebû a dawî ha. Bila ser çava. Tamam wellahî mixabin. Em spasiya te dikin ser sohbeta te. Tu dixwazî dawiyê dijmer tiştek bêje? Wallah ser çava û bi xêr û selamet. Sağ bê gelek spasiya te dikim. Belê bînerên me ji xwe niha jî em li gel civateke bi rastî pir xweş e. Em ê sohbeta xwe bi wan re berdewam bikin. Merheba ji te re. Ahlen we sahlen ser çava bi xêr û selam. Em nêv em mentiqa ereban e em ere teqrîben kelîmê me axleb erebî ne. Em bê ahlen we sahlen. Belê sax bê ez gelekî spasiya te dikim dikarin te nas bikim. Wey tu sax ez Qasime Qasime Uzmanê Şerro me. Wey ser çavê me tu hunermendê ne? Belê. Wala her bijî. Tu sax bê. Te kîjan stran gotibû ya dawî? Xwedê stranê dawî gel stran min gotine. Ya herî dawî çi bû? Ya dawî. Ya cere jî te gotibû. Cere jî min gotiye e. Belê baş e. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Ya kerem ke. Pirsa me dervî vê ye. Ew ê hinekî hinekî şixulê hunerî bin, tiştekî hunerî be bi me'no tu huner i ne? Belê ez huner im jî ez huner im jî ez ser mala têşim jî. Belê belê rast e. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Em pirsa xwe derxin. Pirsa me jî hunerî ye. Dibêje hunermend ê Kurd Cemal Se'dûn ji kîjan bajarî ye? Hesekê, Dêrikê, Qamişlo? Dêrikê ye, ji Dêrikê ye. Belê ji Dêrikê, alê Dêrikê ye. Wala her bijî ji te. Tu tiştek ser wî nas dike, tu zanê stranî? Xwedê stranê wî gelê caran min bes ji fikirê min ji bîra min çûne. Ez wî va min negotine, ji bîra min çûne. Belê. Em ê em ê niha Yanî te bersiva rast vegerand. Em ê diyariyekê jî bidin te. Ema berî diyariyê gerek tu ji me stranekê bêjî. Ne ma ew ne mir e. Belê wele belê. Yanî gerek em giş. Em hemû cumhurê te ne. Va dibêje em hemû cumhurê te ne em hatin kêleka te gerek tu ji me bistrî. Diyara û bereket we îşala. Çi be? Diyariya wî îşala baş bê. Hêja bê. Ka ka ji me re dibê çawa te te hatibû genim qey? Xwedê hinekî mihtaciyê me hewî li beled em hatin hinekî sewalê me heye me hin derman jê re bir. Em sedhezar candar û mêr yek yek bi gor canî te bin. Em kurd hemû bes nadidin ji bo te ciwan tu em hebin. Va qehreman ala bi zor hêlda li ser pêça welat. Va qehreman ala bi zor hêlda li ser pêça welat. Roja me hat ay Kurdino bona me hatî Enqere. Ger tu tilî. Yekî hilbidî em tevda mêvanê te ne. Şaba ji bo şahê mezin hindê rûva ji bo te te jî ji bo te te jî. Her bijî. Deng li navê. Savê gelekî spasiya te dikin em spasiya we gişa dikin hûn her hebin ev jî diyariya me yî ji bo te pîroz be. Sax be rehmet dê babê te. Merhaba işte. Hala serçava Tu çawa yî? Baş sağ be serçava. Em dikarin te nas bikin? Bele Yusuf. Navê te? Yusuf. Wey serçava. Tu ji xelkê bajarê? Na ji gunda me. Gund. Gund xweştir in wan. Gund xweştir in. Belê. Taybet gundê we ya aliyê Koçer. Belê. Pir xweş e. Gelekî. Niha xelk tên wê dera seyranê yan? Na seyran niha nîne ceme. Na na seme ceme. Ceme ceme hemû nafta. Ceme hemû nafta seyran nîne ceme. Merhaba ji te re. Ehlen ser çavim. Tu çawa yî? Sağ be ola seyim. Em dikarin te jî nas bikin. Çawa ser çavim ha. Navê te bi xêr? Navê me Abdullatîf. Wey ser çava tu ji xelkê bajar bi xwe yî? Xwe dibê ez ji gundan me bes haliyen li bajar. Yanî wek we got gund xweştir e ne? Ha gund gelek xweş e. Çawa Ji bajara Tavka wê heye, cewê wê xweş e. Paqij e, seyare, erebe, merebe wan tişt. A belê belê rast. Ez ê pirsekê ji we bikim niha bernama me Tûrkiyê pirsayê. Ev Tûrik bi min re yê. Te tu pê zane ne? Ha zane zane wela me dîtiye. We kar dianî berê? Me dîtiye na na xwedê me belê. Ev Tûrkiye me kar anî berê. Ne? Ha. Berê we gelkî bi kar. Hê cayê me xwarina me cayê tê bi xwarina me cayê tê bi. Ber paz nav pazarê. We jî te jî dîtibû xalo? Belê belê carê şivan û carê pîrek ez dîla çend ta bûm. A a giradê we tê de pêçûno gunda dihatin. Niha ez jî bi kar tînim. Ma ew ji min neçêtir e. Belê wala. Ez bi kar tînim. Me pirsê xwe xistinê min diyariyê xwe jî xistinê. Ez ê niha pirsekê ji we bikim. Eger we rast vegeran ez ê diyariyekê bikim. Kerem kir. Tê hazir bi? Kerem kir. İnşallah. Tê hazir bi? İnşallah. Em ê niha pirsa we derxin. Pirsa me jî ev e, Ji van navçeyan kîjan navçeyeke li Bakurê Kurdistanê ye, aliyê Tirkiyeyê ye? Akrê, Gever, Amûdê, Bûkan. Gever, Amûdê, Bûkan. Yanî li Kurdistanê yan vê diyarî? Li li Bakur e. Bakur e? Kîjan ji wan? Hevsa bêj. Akrê, Gever, Amûdê, Bûkan. Bûkan. Dibêje Bûkan. Tu çi dibêje? Ez dibêjim Agirî. Tu dibêje Agirî. Hûn naguherin. Em naguherin. Ne her. Ne we. Ne we sax be. Em spasiya we dikin. Em gelekî kêfxweş bûm sohbeta we. Dixwazin dawiyê ji me re tiştek bêjin. Sax be. Sax be spas. Tu bixwazî tiştek bêjî? Ne saxiya we dibê. Spasiya we dikin. Sax be. Spas. Merheba ji te. Ser çava ehl û sehla. Tu çawa yî? Walla tu sax bî elhemdulillah. Em dikarin te nas bikin, navê te bi xêr, tu çi karî dikî, ji kîjan bajarî yî? Navê min Nezhan e, ez mamoste me ji bajarê Girgelekê me. Wey ser çava, ser çava. Quwet bê ji te re îşallah tu hîna yanî wek dibêjin miletê me perwerde bikin. Ji ber mamoste te dî perwerde yî, mamoste bi xwe perwerde ne yanî. Rast e, gelek spas. Sax bê spas dikim. Bernama me Tûrkê pirsayê. Ev tûrik min re ye. Min pirsê xwe xistinê û min diyariyê xwe jî xistinê. Ez di nava xelkê Girkêlegê parve dikim. Yanî vê hefteyê em hatin bajarê we. Hûn xêr hatin bajarê me, ser çava hatin. Niha zê pirsekê ji te bikim. A rast te vegiran zê diyariyekê bidim. Ê baş e belkî şansê me hebe. Yanî ew gerek bi xwe yanî em hatin bajarê we gerek hûn bidin. Xwedê gerek e, hûn ser çava hatin ama. Sax be, spas dikim. Ez ê niha pirsa xwe bikim. Em ê pirsa xwe ji te re bêjin û em ê diyariya xwe bidin te. Tamam. Bajarê. Bila pirsê te hinekî sehl bin ji ber. Tamam. Ava ez ê vê pirsê bêjim ji te re. Bajarê yek yek e. Tenê yek pirs e. Bajarê. Em dixwazin diyarî ne zêde min bisteynin. Tomayî cem me heye. Tamam. Bajarê Loristan li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Rojhilat e. Rojhilat. Ha, Loristan. Na ji ber miletê Lorî Rojhilat e. Parêzgeha Îranê. Dibêje Rojhilat. Wala her bijî ji te. Her bijî ji te. Her bijî ji we re jî sax be. Yani mamosteyê gerek tu vegerîne. Belê belê sax be. Me negerand va ne baş bû. Me nevegerand be di heqê me de ne baş bû. Na wala. Belê wala rast e. Bersiva te rast e. Parêzgeha parêzgeheke li Îranê ye ji xwe ew. Yanî wek dibêjin ew parêzgeha jê herî hersî hersîn tiştekî wisa jêr dibêjin li bajar e. Em gelekî spasiya te dikin ser sohbeta te. Dikin ser çava hatin. Bixwaze dawî ji me re tiştek bêjin. Wellahî em xêratina we dikin û spasiya we dikin tiştek nîne. Em jî gelekî spasiya we dikin. Ev jî diyariya me ji bo te. Pîroz be. Sax be gelek spas sax. Saet xweş. Belê bînerên me di vir de jî em digihên dawiya bernama xwe. Em bi hêvî dikin ku we demek xweş li ber ekranê xwe me re derbas kiribe. Hetanî bernamak din û pirsên din û bajarên din bimînin di nava xweşiyê de.